Diyariyeka giring û pirî tund û tîjî da ji xola pêşmergên Kurdistanê da. Zaxo mêvandariya yana Kerkûk kir. Şiya bi golekê bê beramber serkeftinê bi dest xwe ve bînit. Bi amadebûna piştevanên herdu yanan li yarîgeha Delal li bajêrê Zaxo, digel fîrka dadvanê yariyê Ladî Xazî nîva êkê ji yariyê dest pê kir û xwedanmal baştir dihatine dîtin. Lê hêrişberên Zaxo neşiyan tora gola mêvan bihejînin û nîva êkê bi dawî hat bi wekheviya herdu yanan bê gol. Di nîva duwê de kurên Xabîrî û Pira Delalê givaştin kirin li ser gola yana Kerkûk. Ji ber ku ji bilî serkeftinê çi encamên dîtir di berjewendiya wê de nebûn. Ta li xoleka 55ê dadvanê yariyê lê ka sizayê ji bo xwedanmal hejmart û ji ber nerazîbûna desteka rahênerên Kerkûk dadvanî ji nava yarîgehê de derkirin. Şêrzad Ehmed yê serkeftî bî di cêbecêkirina golê de û şiya gola êkê û serkeftinê bo yana Zaxo tomar biket. Xwedê me ev rûşî em sê xalê girîng dest xwe vebînîn. Em zivrîn ve minafisê de bû çargoşa zêrîn. Înşallah şên yariya bê jî encamek baş bînîn da serkevîn bû çargoşa zêrîn. Rastî her yek zor zor bihêz bû. Girincî bû her du lema nebû yanê Kerkûk yanê çi bihêz bû herwiha yanê Zaxoşka twanî me sê xel yarêke bi dest bênîn. Tenha ew emele me nabû. Eger her bi beramberî hiç emelêk me nedem emela bo çar goştê zêrin. Bes işareta êsta bo sê xale ditwanîn birêm ta radê 80% ditwanîn misoger kin çar goştê zêrin. Bes xoşekey têk çû wela li ber ajawe cumhur û. Piştî yarî bi dawî hatî bi serkeftina yana Zaxo, şerî di navbera yarîkerên yana Kerkûk û piştevan û polîsan de dest pê kir û dîr ji rewiştê werzişî dîmenên neciwan hatine dîtin di nava yarîgehê de û çendîn yarîkerên yana Kerkûk û piştevanên Zaxo digel polîsan hatine êşandin. زۆر عەیبە بۆیان زۆر عەیبە بۆ بۆ جمهوری زاخۆ کەوالێ کەرکوک داعشیە نازانم چی بلێم کوانی کوا کوا مشرف کوا ئەمن کوا مەلعەب فەوزەیە فرق شعبیە بەخوا جمهور ناو شەربەر دەکا لەگەل یاریزان زۆر بەداخەوە. Bi vê serkeftinê Yana Zaxo xalên xwe kirine 17 xal û serê koma duwê girt û hîviyên xwe ji bo derbasbûn ji bo çargoşa zêrîn ta radeyekî geş kirin. Lê ev yariye dihê te hejmartin êk ji tundûtîjtirîn yarî û pirî alozî ji xola pêşmergên Kurdistanê ya Tepapê. Zêrevan Gulî Badînan Sad, Zaxo.